Komxebata Encûmena Jinan a Sûriyê ku di bin dirûşmeya rola civakî ya jinên eşîran de li Reqa hate lidarxistin, bi encamnameyekê bi dawî bû. Di komxebatê de mijarên dewlemend hatin nîqaşkirin û teqezî li ser çalakkirina rola jinan ya di tevahî qadên jiyanê de hate kirin. Piştî geleke nîqaş û axaftinan komxebat bi encamnameyekê bi dawî bû. Di encamnameyê de hate gotin, Dem hatiye ku dîrok rola jinan bi awayekî xurt tevî şikandina bendên berê li ser wê hatine ferzkirin vegerîne. Divê em balê bikişînin ser destkeftiyên jinê di şoreşê de. Her wiha hate gotin bi rêya Şoreşa Rojava jinan mafê xwe nas kirin û qanûneke taybet a parastina mafê wan hate danîn. Di dawiya encamnameyê de hate gotin divê em hevgirtî bin da ku ev krîz derbas bikin û dirûşma Jin Jiyan Azadî bibe dirûşma tevahî jinên cîhanê. Rêxistinên Civaka Sivîl a Minbic duyemîn Konferansa Yekîtiya Karkeran li dar xist. Hevserokên nû hatin hilbijartin û bi encamnameyekê jî bi dawî bû. Konferans bi beşdariya endamên Yekîtiya Karkeran a Minbic, Rêxistinên Civaka Sivîl, Encûmenên Sivîl û Leşkerî yên Minbic li hola Navenda Çand û Hunera Bajêr hate lidarxistin. Hevserokê Tevdem Xerîb Hiso di konferansê de axivî û behsa rola karkeran a di civakan de kir. Her di konferansê de rapora rêxistinî hate xwendin, rola Yekîtiya Karkeran hate şirovekirin û li ser reşnivîsa rêziknameyê nîqaş hate kirin û dengdayîn çêbû. Paşê Asiye Le'lêwê û Zekeriya Harûn hevserok ji bo yekîtiyê hatin hilbijartin. Konferans bi hin biryaran bi dawî bû ji wan biryaran, Parastina mafê karkeran di tevahî sazî û sektorên giştî û taybet de ji bo pêşxistina kar, xurtkirina koordîneya yekîtiya karkeran li gel yekîtiyên din, danîna hevkariyê bi rêxistinên ku piştgiriya pîşeyên karkeran dikin. Di bin şert û mercekî ku hemû di aliyên ewlekariyê de dijmin dora min bij û derdorê wê nake bêhtirî xwe binbebaran dike. Em wek Yekîtiya Kedkara ê Bakur Rojhilatên Sûriya hemû derfetê xwe dikin ku em hemû xebatên xwe kar bidine meşandin. Ruxmê hemû astengiyên ku ji me re derkevin di aliyên dewleta Tirkî de. Lê belê ev êrîşên dewleta Tirkî yên dawî li ser gelê me, bi taybet li ser Minbic û herêma Cezîrê û taybet Bakur Rojhilatên Sûriya, ê herî êşehan û ê herî zirar jê dîtin kedkarên li ser saziyên medenî bûn weke cihê avê û cihê kehrebê û cihê meşfa û cihê rêya wanekê û cihê xazê û petrolê. Bêhtirî xwe ev ê ku şehîd ketin kedkar bûn. Em hêvîdar in ku em karibin xwedî li kedkarê xwe derkevin, em hemû konferansên xwe serkeftî derbas bikin wek avakirina dadedana konferansê duwemîn ê Minbic bi rengekî serkeftî derbas bû di rêya hilbijartina re. Di hevserokê me niha derketine û hevserokê me jî baweriyê me bi wan hene ku wê karibin Minbic û derdorê wê neke textiye bikin, wê karibin rêzeya kedkara hejmarên wan zêde bikin. Banga me ji hemû kedkarên di Yekîtiya Kedkaran ê Minbic û derdorê wê neke de ye ku avakirina sindoqa hevkariya kedkara bi erebî Sindoq Teawun El-Ummalî ku hemû endamê wê neke ê meyê di saziya de û ê di miabira de tevlî vê sindoqê bin.